Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî Müslümana di vîdeoa me ewil da çawa me got heyatu sahabe çira heyatu sahabe? Çira heyata eshabê pêxember aleyhissalatu vesselam? Înşaallah em ê çira em behsa heyata sahabe dikin em ê tek tek vira we re bêjin. Înşaallah Xweda Teala heyata sahabe me re bixe mîsal û örnek înşaallah. Gelê Müslümana melûm me got pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam ewelen emrê eshabê xwe dikir digot bibine wekî min. Dema kelîmeyê şehadet danî digot bibin el emîn. Yanî el emîn çi ye? Însanê en güvenilir, însanê en bawer lê tê kirin. Yanî el emîn ew e kî her kes jê razî ye, her kes jê xweş e, her kes jê re jê qenciyê dibîne. Îja eshabî kiram hemî hev re eynî di vê sifatê de bûn. Dema diçûne memleketekî digotina wan însana bimne wekî me. Û heta vî memleketî hatine, heta Diyarbekirê çûne, heta Îstanbulê çûne. Mesela vê derê em lê birinin, birayê Eba Eyûbul Ensarî Feyzullahê Ensarî heye. Diyarbekirê 500 a zêdetir sahabeyê kiram heye. Eba Eyûbul Ensarî wê Îstanbulê ye. Yanî ew eshabê kiram nava dinyayê hemî geriyane, teblîga Îslamê kirine, gotine Mislumana bimne wekî me. Êca em ê vê derê înşallah behsa heyata sahabekî bikin. Xwedayê Teala înşallah wî me re bixe mîsal. Ka lê birinin eshabî kîram ça xwe fedayê Îslamê kirine. Seîdê kurê Emrê Cumahî Seîdê kurê Emrê Cumahî dema Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam di Mekkeyê de bûye yê îman hanî ewil jî wan yekê nebûye. Yanî îman Pêxember nehaniye di Mekkeyê de. Dema Pêxember eleyhîsselatu wesselam hîcretê Medînê kiriye şerê Bedrê çêbûye, şerê Uxudê çêbûye. Piştî şerê Uxudê Hubeyb bîn Edî esîr ketiye destê muşrîkan. Dema ketiye destê muşrîkan ev heyata Hubeyb biye örnek ji bona Seîd, Seîd biye Misliman. Dibêje muşrîka Hubeyb xistibû esîr, gazî ehlê Mekkeyê kirin, gotina wan da got hele Ten'îmê. Ten'îm cîkî nîzingê Mekkeyê ye, cîkî vekirî ye. Got bira milet wira top ve, em ê Hubeybê kurê Edî wira bikujin û şexsê wî de em ê Eveza xwe em ê kîn û edaweta xwe ji Muhammed bistînin eleyhîsselatu wesselam. Dibêje kî zarok û jinik, qîzik, pîr û genc hemî berê xwe dine Ten'îmê diçine wê mintiqeyê ka ka Hubeybê kurê Ediyê ça bê kuştin. Dibêje kî ev Seîdê kurê Amir jî ew jî diçe wê derê digel wan muşrîka. Wê zemanê muşrîk bûye. Dibêje êca em ji wî seh bikin ka ew çi dibêje. Dibêje ez jî çûm. Dibêje em çûne Ten'îmê milê rênî kî e tabî mevrekî boya wî dirêj e, mevrekî quwetlî ye, nava muşrika da jî yekî navdar e. Dibêje ez çûm wekî însan Ebû Sufyan gibî mevrê wekî wî ez çûm ba wana sekinîm. Dibêje milê rênî kî milê rênî kî Hubey bîn Edî û xeber dide dibêje kî muşrika îzna min bidin ez du reket nimêj bikim. Dibêje kî tabî îzna wî dan dest wî vekirin ewî du reket nimêj kir. Dibêje piştê mêjê selama xwe da zivirî muşrîka. Gote muşrîka de ey ehlê Mekkeyê! Wellahî eyer we we zan nekira, we wiha fikir nekira, we negota ev Hubeybê kurê Edî mirinê dirtise mêja xwe dirêj dike, wellahî min mêja xwe dirêj kira. Haqa îbadet min re lezzetlî ye, min ê îbadetê Xwedê bikira. Lê feqet ez ketime wê şüpheyê lema min mêja xwe kurt kir, min mêj kir. Piştê wê dibêje hatin destê wî birîn û vücuda wî parçe lê vekirin û yekser serê wî sekinî. Got tu dixwazî Muhammed niha cihê te be û tu jî nav jin û zarê xwe miletê xwe dibî. Dibêje Hubeyb berê xwe dayê got wellahî got xûn vücuda wî dihat û zaf perîşan bû di wê halî de berê xwe da wî wî muşrîkî got wellahî wellahî ez nav jin û zarê xwe eyalê xwe de bim û kelemek bikeve nigê Muhammed eleyhîsselatu wesselam dîsa ez razî nînim. Haqa muhabbetan ji mina Resûlê Ekrem eleyhîsselatu wesselam hebû. Piştê wê destê xwe rakir, got, Ya Rabbî tu belavan bidî, Ya Rabbî tu belavan Îslamê vekî, Ya Rabbî tu belavan Mislimanan vekî, Ya Rabbî tu Mislimanan muzaffer bikî. Wê derê selam Resûlê Ekrem eleyhîsselatu wesselam re şand. Dibêje Seîd dema ev manzara hanê dît, ev halê hanê dît, zaf tesîr jê re çêbû. Tesîrekî ecêb. Dibêje ehlê Mekkê her kes çû mala xwe, xelqê bîr kir. Hubeybê kurê Edî hate kuştin û xelqê êdî bîr kir, hate şehîdkirin. Dibêje kî Seîd dema şev radiza û Hubeyb dihate xewna wî. Roj radibû di heyala wî de bû. Digot her an belkî musîbetek belak bê serê min. Yan jî dengek wekî ji teyrokê nav serê min de min bikuje. Şîmşek em dibêjinê. Ya jî kevirek di asîmana dibê serê min keve. Dije wî halî bûm ez. Ez isa bûm îdî eva da nîşanê min Hubeyb. Merivê ça îman pêxember bîne. Merivê ça fedakar be ji mina Resûlê Ekrem eleyhîsselatu weselam. Min zanî kî eqîde ew e kî, bawermendî ew e kî meriv bi canê xwe, bi malê xwe, bi ruhê xwe xwe fedayê Îslamê û pêxemberê Îslamê bike eleyhîsselatu weselam. Dije Hubey eva eva da nîşanê min. Min halê muşrîka rênî, min halê eshabê pêxember rênî eleyhîsselatu weselam. Min lê rênî en ya xêr çi ye? Meriv tabi'ê pêxember eleyhîsselatu weselam ve, tabi'ê eshabî be. Dibice Mekkê Mekkeyê min gote ehlê Mekkeyê muşrîka û got min îman Muhammed anî eleyhîsselatu weselam û berê xwe da Medînê, hate Medîna Minewere hicret kir. Dibice wextê min hicret kir pêxember eleyhîsselatu weselam şerê Heyberê dizivirî. Xeyber, Yahûdî diman, ehlê fitnê, ehlê fesadiyê, ehlê nebaşiyê bûn. Zaf fitne fesadî xismine nav Misilmana, pêxember di qarşê wan cîhad rakiribû, qarşê wan şer dikir û ew ehlê Xeyberê Yahûdî di memleketê xwe avîtin û şandin. Dibêje, Ez ma mema pêxember eleyhîsselatu weselam heta wefata pêxember. Dema pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam wefat kir, kitêb dibêje ev Seîd Îbnu Amr el-Cumehî bû şûrek, bû qilicek kete destê Hezretê Ebû Bekir radiyallahu teala anh, bû hevalê Hezretê Ebû Bekir. Piştî Hezretê Ebû Bekir wefat kir, dibêje xelîfe bû Hezretê Umer. Hate ba Hezretê Umer. Gote Hezretê Umer ya Umer, got eqîm wecheke lîmen wellake, wellake Allahu emrehu min be'îdil muslimîne we qerîbihim. Got berê xwe bide mislimanê bin emrê te dane Xwedê te xistiye walî, Xwedê te xistiye xelîfe daye ser serê wan. Yên nîzîk yên dûr, guhdarê hemiya be, haca te hemiya hebe. We ehibbe lehu ma tuhibbu li nefsike we ehli beytike. Tişta tu nefsa xwe re hez dikî. Tişta tu mala xwe re hez dikî, tişta tu jin û zarê xwe re hez dikî, ji bona mislimanê dûr û nîzik hemiya re bixwaze. Wekreh lehu ma tekrehu li nefsike we ehlî beytike. Tişta tu nefsa xwe re naxwazî, tişta tu nefs mala xwe re naxwazî, jina xwe re naxwazî, qîza xwe re, kurê xwe re naxwazî, ji bona mislimanê dûr, ji bona mislimanê ji bona mislimanê nîzik nexwaze. Yanî tişta tu wan re naxwazî, aîla xwe re naxwazî, wan re jî nexwaze. Dibêje wisa nesîhet û weaz ji ewê re kir û Hezretê Umer re kir. Heta dibêje ke ya Umer usîke en texşellahe fînnas. Dibêje tu îşekî însana tînî cî Xwedê birtise. Yanî însana nertise. Wela texşen nase fîllah. Dema hukmê Xwedê çêbe însana nertise. Xwedê emrê te kiribe got te vê îcra bike vê çêke bike. Xwedê gotibe te neke û tu neke. Tiştekî Mislimana çêbû, meselekî Mislimana çêbû, tu wan ra zaf merhemetlî be, zaf sakîn be, yanî heqaret û zulmê wan neke û edaletê wan ra îcra bike. Dije Hezretê Umer radiyallahu teala anh gotê de ya Seîd got, kê dikare vê bike? Quweta kê heye ev tiştê tu dibêjî tam adil be? Dibêje quweta wî mevrî heye kî Xwedê ew meriv xistiye xelîfe daniye ser serê mislimana navî ji daniye Umerê kurê Xetab radiyallahu teala anh. Ze dema wisa kir Hezretê Umer giriya gotê ey Seîd wellahî di vê meselê de tê bivî hevalê min. Got ya Umer wellahî ez nikame hevalê te Çimkî min terka dinyayê kiriye, ez îbadetê Rebbê xwe re dikim Celle Celaluhu. Hezretê Umer aciz bû, got hûn vê îşê dixine stûyê min û hûn vê barê dine ser pişta min û hûn pişta xwe jî dine min. Wellahî tu naçî. Radibe, dibêje tê bibî waliyê Ximsê, Sûriyê ye, di mintiqekî mintiqekî Sûriyê nîzîkê Dîmeşqê ye, yanî başkentê Şamê. Were dişîne xelîfê, xelîfetî, dişîne walîtiyê. Dibêje kî ez ê te re meaşekî girêdim. Dibêje na ez meaş naxwazim. Ez ê herim heta destê min tê ez ê bi edalet hukim bikim wan însanan re. Ze Seîd îbn Seîd bin Amir el Cumehî radibe diçe Ximsê. Ximsê tabî wê derê dibe walî. Ser serê wî miletî zemanekî ehlê Ximsê zengînî wî tênê Medînê ticaret dikin mal difoşin. Hezretê Umer gazî wan dike dije navê feqîrê xwe yaz kin. Ez ê Beytulmalê yardimê bime we bim bine feqîrê xwe. Filan kurê filan, filan kurê filan, filan kurê filan tê ser Seîd îbn Emr el Cumehî. Dice kuro Seîdê Emrê kurê Cumehî kê ye? Dice wele waliyê me ye. Kuro dice waliyê we feqîr e? Dice erê wele waliyê me feqîr e. Ê baş e dice te re hezar dînar, evî dînar zêr in, bibe bidê da bira bi îhtîyaca mala xwe bîne cî. Dibêje kî ew ticar tên tênê Himsê ew wan zêra dine Seîdê kurê Emr el Cumehî dibêje eva Hezretî Umer şandiye xelîfê Mumina. Ew wan zêra dine jina wî jî xebera wî zêra tune. Dema zêra dirnece înna lillah we înna îleyhi raciûn. Dice em ba Xwedê hatine, dîsa em ê bizvirine ba Xwedê. Ev ê ayetê dixwîne. Ev ayet dema musîbetek, dema belak, dema tiştekî nebaş bê serê Mislimana wê anê tê xwendin. Jina wî dibêjî kî? Dibêje ey Seîd çi bû? Tiştek hate serê Mislimana, dice hê wê mesir. Dice hate serê Emîr el Mumînîn Hezretî Umer, dice hê wê mesir. Dice tişta wê mesir çi ye? Dice welleh fitne hat kete mala min. Dije xwe lê dûr ke, dibije tu yardima min bikî, dije ez ê yardima te bikim. Êdije werê, dibije hezar dînar me re hatine, em bine yêtîmê falan kesa, em bine feqîrê falan kesa, em bine jinebiyê falan kesa, em bine nexweşê falan kesa, wê şevê wan zêra hemiyê bela dikin. Piştê zemana Hezretê Umer tê Ximisê. Ximis, ehlê Ximisê dibîne wan re xeber dide, dibêje ara we waliyê we çan e? Dibêje walla waliyê me zaf baş e, mewlekî zaf dirust e, feqet çar tiştê wî hene, em kêfa me bi her çar tiştê wî nayên. Dibêje çi ne? Dibêje gazî walî bike, em ê jê re xeber din, em ê şikiyatê xwe huzûra wî bêjin. Dibêje kî Hezretê Umer gazî dike, ew tênê wê derê rûdinên. Dibêje kî ey Seîd, dibêje evna çi derheqê te de dibêjin? Ez dua dikim Rebbê min derheqê te de baweriya min çi ye min şermezar dernexe. Dibêje kerem ke. Dibêje çi dibêjin bira bêjin ka şikayetê wan çi ye. Dibêje kî ka bêjin şikayetê we çi ye derheqê waliyê we de. Dibêje ey îmam ewelen şikayetê me ev e. Piştê mêja sibê denakeve nav milet heta tav bide. Dibêje tu çira denakevî? Dibêje wellahî ayla min ez im xanima min e. Û ez şevaqê mêj dikim, dişime mala xwe, îca ez hevîr çêdikim, ez agirekî vêdixim, ez nanê wî çêdikim, heta ez wî îşî dikim, pişê de dikeve nav milet, îhtiyacê milet tîne me cî. Çimkî xanima min nexweş e, nikare nan çêke. Dibêje baş e. Ya duda bêje. Dibêje ya dudayî carna qêrînî jê diçe, dikeve erdê û xwe diçe, xwe va diçe. Em dibêje halê te çi ye, ev çira ketiye vî halî? Dibêje em dimîne heyrî, ka çi ye, sebebê wî çi ye bira me re bêje. Dibêje ka bêje sebebê wî çi ye, çira tu xwe va diçî? Dibêje welleh hez nakim vî jî bêjim lê ez ê evî jî bêjim. Dibêje kî wekî wextê wextê Hudey îbnê Edî hate şehîdkirin ez ber serî wî bûm. Gotinê da gotinê tu niha nav eyalê xwe bî, nav zarê xwe bî, nav mala xwe bî û Muhemed cî te be. Û te dixwast, dibêje wellahî ez naxwazim kelemek nigê Muhammed aleyhîsselatu wesselam here. Dibêje ewa şehîd kirin, wê derê min yardima wî nekir, haqa zulm lê kirin, haqa heqaret lê kirin. Dibêje ber wê dilê min dişewite û ez dikevim, hişê min serê min diçe. Dibêje ya sisiya çi ye? Dibêje ya sisiya jî dibêje kî Dibêje mehê carekî de nakeve nav me, mehê carekî nayê ba me. Dibêje tu çira ji bo çira nayê nav miletê xwe, mehê carekî, rojekî de nakevî. Dibêje wellahî ev cilê ser min pêştir cilê min tune. Ez bi vî cilî çi dikim ewelen mehê carekî ez dişom û wê mehê jî wê rojê jî ez nikarim derkevim nav milet. Ber wê heta cilê min ziha dibe piştî ez derkevim nav milet. Dibêje ya çara bêjin ka çi ye. Dije ya çara jî şevê de nakeve bal me. Şevê cewaba me nade, çi bê serê me jî em kir nakin dernakeve. Dibêje ew çi ye? Dibêje ey Emîr el Mumînîn, ey Hezretê Umer. Dibêje ez rojê hizmeta wan dikim, rojê îşê wan tîn me cî, şevê jî ez digerînim ji bona Rebbê xwe, îbadetê Rebbê xwe dikim. Îşte gelê Mislumana, gelê guhdara, heyata sehaba ev e. Eshabê kîram wiha xwe fedayê Îslamê kirine. Eva bûye walî çûye ser serê Mislumana. Ka çi muamelê Misliman re dike? Ber wê yekê heyatê sehaba me re örnek e, heyatê sehaba me re mîsal e. Werên em heyata sehaba bixwînin. Vana xwe re bixwîne mîsal wekî wan bin. Dîsa ez dibêjim, eshabê kîram dema diçûne memleketekî digot wekî me bin. Ew ça bûn? Ew ji wekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bûn. Pêxember ça bû aleyhîsselatu wesselam? Pêxember aleyhîsselatu wesselam ewelen el-emîn bû. Her kes guvena xwe lê dihanî, her kes baweriya xwe lê dihanî, her kesî emanetê xwe dikaribû teslîmê Pêxember bike aleyhîsselatu wesselam. Dîsa merûf Pêxember wextê hicret dike Hezretî Elî dixe yataxa xwe, dibêje kî dema ez çûm ew miletê eşyayê xwe emanetê min kiriye û wan eşya belake piştê wî werê. Demekî dijminê wî dîsa lê emîn bûn. Digotin Muhammed aleyhîsselatu wesselam malê me naxwe, heqê me naxwe, heqsiyê me nake. Îro halê me Mislimana çi ye? Ber wê werên heyata pêxember em rind hîn bin, heyata sehabe em rind hîn bin, bixine heyata xwe, teblîx û îrşadê em bibin bi tund dinyayê bela kin. Wellahî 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 em nezvirine ba Quranê, em nezvirine ba sunnetê, em nezvirine ba heyata pêxember û eshabê wî, em nabine tu tiştî. Ez we hemî emanetê Xwedê dikim, heyata pêxember, heyata eshabê wî bibe heyat me re. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.